ڕاستی ئەم ئیرۆ هاتنە وەکو ڕێخستنا هەولێرێ و هەردوو مەکتەبە تەنزیم و علاقاتجی ئەم هاتنە vê dirkê îsal jî yanî vê rojê ji bo bîranîna pakrewanê hêja bavê Ela. Bavê Ela bi rastî ne wekû pakrewanek şehîdê malbatekî bî yan heta partiyekî jî bî ew şehîdê hêja û mêrxas ew şehîd pakrewanê miletekî bî. Yani jiyana xwe tev derbas kir ji bo miletekî ji bo dozekî ji bo doza miletê Kurd. Kurdistana Sûrî de ku miletê Kurd jî bikê mafê xwe wek hemî miletên dinyayê û diber vê dozê de û diber vî miletî de şehîd bî. Ew destên gemar yê qirêj yê ku dirêj bîn û ev cerîmet ev kiryariya gelekî mezin kirin rastî ew hedefa wana armanca wana naçê serî ji ber ku ev nifşên nuhyê taybet yên nuhyê tên vê partiyê de û nê vî miletî de wê berdewam bin ser rêbaza şehîdê me yê nemir rêbaza Barzaniyê nemir wê daîmen berdewam bin heta em jî wekû Kurd bikine mafê xwe Kurdistana Sûrî de. Ez gotinekî tenê dixwazim teqî vî mêrxasî de bêjim û hevalbendê wî jî behzar dors de bêjim û bavê Ela û behzar dorsin rastî ciyabîn Kurdistana Sûrî de. Îro şandek ji PTKSê seredana malbata me kir malbata Şehîd Nedîm Birhek belê em xêratina wat kin ser sera û ser çava hatin îro 9 sal li ser tîrokirina bavê min Şehîd Nedîm Birhek derbas dibe. Ev 9 sala em dûrî deng û bêhna bavê xwe ne. Bi rastî ez dixwazim tiştekî bi kurtayî ser jiyana bavê xwe bêjim. Bavê min kesekî mêrxas û qehreman û Kurdperwer bû. Hemû kes hatiya Şehîd Nedîm Birhek naz dikin û dizanin. Nedîm Birhek wekû serkirdeyekî li Kurdistana Sûrî dihat naskirin bi mêrbûn û qehremanbûna xwe. Dilsoz û qehremanê rêbaza Barzanî bû. Bi rastî jî em jî wekû malbat çi di nav rexê pêşmergê leşkerê roj de çi di nav rexê partî de em ê kar û xebata xwe berdewam bikin û ti cara jî bila dijmin bizanê Şehîd Nedîm Birhek nemiriye. Her saxa di dilê me de, dilê miletê xwe de, dilê hevalê xwe